وەکو دبیزن تەقینە مەزن دی جەرگی ئەستەمبۆلێ دا دەبە و سەرۆک ئەردۆغان سۆزان ناشتنا تیرۆرێ دەدا ئەم بزانن چ پێش هاتن نه هەنە دگەلما li cihê teqînî rastexwa peyamêra dengê Amerîka Zozan Yeşar Zozan Xan roj baş çi tiştê nû heye? Roj baş, dem baş. Beriya axaftina xwe ez dît xala diyar bikim ku di agahiyê nû hatin ji me re. Sê kes giran birîndar bûn û 11 kes jiyana xwe ji dest dabûn. Na hejmara miriyan giştin 12 kesan. Heft polîs û 5 welatî bi tevahî niha 12 kes jiyana xwe ji dest dan. Agahiyek din jî em dikarin bibêjin ku îro çar kesên ku di vî bûyerê re têkildarin hatin binçavkirin lê di derbarê van kesa kîne û têkiliya wan bi kêja tevgerê re heye ev nediyar e. Tiştê van agahiya em qala bûyerê bikin îro bûyer li veznecîlera Türk veznecîlera Stenbolê ya Beyazîtê pêk hate. Ev cihê ji bo Tirkiye ji bo Stenbolê cihekê gelek navend e û cihekê gelek giring e. Wekî ku hûn dibînin li milê rastê şaredariya bajarê Stenbolê heye. Li milê çepê li milê rastê jî cam mizgeftekî dîrokî heye û li pişt wî jî zanîngeha Stenbolê û li derdora wî jî otel hene û ev jî diyar dike ku ji bo turîzma Tirkiyeyê cihekî turîstîk e û gelek giring e. Pirsgirêkekî bi xwe re derdixe holê ku piştên li Stenbolê 4 teqîn pêk hatin. Piştî van teqîna jî hejmara turîsta na heta sedî notî ketiye. Zozan Xan başa gelek caran hikûmeta dî niha Erdogan jî dibêje efkarê tîrorî ew gelek car jî efkarên wesa dibin hikûmet PKK xetebar dike. Niha bi navê tîrorê dîne navê PKK naîne û dibêjin çima wan guman heye ku komalek dî efkara kiribe? Belê em pêşî xalek giring dibêjin demek berê li Sancaktepe'yê teqînek çêbûbû. Beriya wî jî ku şerê ku li bajarên Kurdistanê li bajarên ku Kurd lê dijîn ku gelek zêde bûn nûnerên PKK di daxuyanî xwe de diyar kirin ku em ê vî şerê bidişînin bajarên mezin yên Tirkiyeyê jî. Ev jî li ser vê xalê tev digerin û piştên teqîna Sancaktepe'yê ku li Stenbolê çêbû dîsa polîs jiyana xwe ji dest dabûn piştê vî teqînê ewlehiya Stenbolê dikarin bibêjin ku ewlehiyekî zêde li gelek deran girt û xweste ku ewlehiya xwe zêde bike lê ev bi xwe re ku îro bêre ku çêbûn. Zozan Xan ez dibînim bi kurtî ez dibînim zaro li pişta rûniştîne li cihê bûyerê û xalek hatûrçûnê dike. Yani bersiva xelkê çi ye bi kurtî şmar bêje? Belê niha tirsekê mezin metirsekî mezin di nava gel de heye. Wekî ku me gote bi turîstarê jî hene ku turîst hejmara wan gelek ketiye û metirsek bi gel re çêbiye. Ev jî bi xwe re pirsgirêkek derdixe holê li Tirkiyeyê bajarên Stenbolê yê mezin. Spas Zozan Yeşar peyamêra dengê Amerîka li Stenbolê gelekî spas.